Qedirbilind ji kerema xwe re bibin abone li ser rûpela YouTubeê me bişopînin û me biecibînin. Silav û rêz li ser navê Kaniya Dengbêja.